Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasrên her ji Allahê Rabbil Rabbi alemê ya salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî û di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qemetê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ne yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nehl. Destpêka wê ev Nehl mana hingivî ye. Mêşa hingiv, mêşa hingiv. Ev sûret li Mekka Mukerreme nazil bûye. Ji xeynî sê ayetê dawiyê ew li Medînê nazil bûne û ayetê wê jî 128 ayet. Piştî sûretê Kehf re sûretê Kehf re ev sûre nazil bûye. Ev sûre li ser çi nazil bû? Dema ku Pêxember aleyhîsselatu weselam kafir tirsandin bagirê cehenemê, ku hûn îmanê newênin wê ezab ser we de were. Digot dekanî, çima naxwe nayê, çima ezab nayê, çima bela nayêne serê ma? Kafirê niha jî wilo dibêjin. Cahil ne, me hene misliman ne, nezan in, bi devê xwe misliman ne tiştek ji îslamê fêm nekirine dibê ma çima naxwe tiştek nayê serê kafira. Mece kafir, Ewropa, Amerîka, NATO, hevalbendê wa ê NATOyê vaqa zulma û neheqî û kuştinê û herba dikin, lê ma çima tiştek nayê serê wa, wê ê serê wa. Êdî Allah Teala ev sûre nazil kir. Dibê Bismillahirrahmanirrahim Eta emrullahi Emrê Allah Teala hatiye. Yanî nêzîk bûye. Emrê Allah Teala yê ezab hatiye. Fela testecîluhu. Ecelê lê nekin. Daxwaziya lezê nekin nebê de bila zû ezab were de bila were. Hatiye nêzîk e yanî. Heta wextê wê newê naqewimê. Ew ê îlla bê şek û şubha wê biqewimê. Subhanehu Allah Teala'yî pak û paqij e ji her eyb û kêmayiyê. Yanî hûn dibê Allah Teala nikarê ezab bişênê. Hûn kêmayiya ji Allah re nisbet dikin. Em jî dibêjin Subhanehu Allah Teala'yî pak û paqij e ji her eyb û kêmayiyê. We Teala'yî bilind e. Amma yuşrîkûn ji wan tiştê ku ji Allah re dikine şirîk. Allah Teala ji wan şirîka î dûr e, î bilind e. Yanî şirîkê Allah Teala nînin. Ji Allah pê ve îleh nînin. Heqê hakimiyetê, rêveberiyê, qanûnçêkirinê yanî heqê îlehtî û rebbîtiyê ji Allah re ye. Ji wî pê ve ne ji kesî dî re ye. Yunezzilul melaiketa Allah Teala melaiketa nazil dike, melaiketa dadixe yanî Cebraîl bi ruhî bi wehyê, bi ruh yanî bi wehyê. Allah Teala melaiketa yanî Cebraîl dadixe dişiyênê bi wehyê. Min emrihî bi emr û fermana xwe bi îrada Allah Teala yanî Cebraîl Bê îrada Allah Teala, bê emrê Allah Teala nikare ji ber xwe ve wehyê bênê. Êdî Allah Teala Cebraîl melaîketê xwe dişiyênê bi wehyê, bi izn û destûra xwe, bi îrada xwe li ser kê? Ala men yeşâ'u min îbâdihî li ser kesê ku bixwazê ji ebdê xwe, yanî ku pêxember in. Allah Teala ji kê re bixwazê wehyê ji wî re dişênê. Deyîdî Allah Teala bi Cebraîl wehyê ji pêxembera re dişênê. Dibê çi? En enzîrû dibê qewmê xwe hişyar bikin, bitirsênin. Wan kafira bi ezabê Allah Teala bitirsênin. Û ji wan re bêjin ennehu la îlahe îlla ena. Ji wan re bêjin ku ti îlah nînin ji min pê ve. Fetteqûnî naxwe ji min bitirsin. Teqwaya min bikin. Taet û îbadet ji min tenê re bikin. Naxwe wezîfa pêxembera çi ye? Di vir de wezîfa pêxembera a herî sereke a girîng û muhîm di vir de ji me re diyar dike ku pêxember tê deqena înzarê bike. Yanî bitirsênî kafiran û bêje la îlaha îlla ena, la îlaha îllallah. Ji Allah pê ve tu îlaheke din qebûl nekin, heqê îlehtiyê ji Allah re ye. Allah tenê îlaha qebûl bikin ji xwe re, yanî ji Allah tenê re îbadet bikin, qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikin, heqê qanûnçêkirinê û rêveberiyê ji Allah pê ve nedine kesî dî. Naxwe teqwaya Allah Teala bikin. Ha ev e. Wezîfa pêxembera ev e. Ê alim warisê pêxembera. Ey alim û ey mala. Heke tu dest alim im ez warisê pêxember im. Naxwe divê ku tu jî kafira bitirsênî bagirê cehenemê û tu ji însanan re bêjî la îlahe îllallah. Ji Allah pê bi tu îlahê dî qebûl nekin. Van qanûnê beşerî, van îlah û rebbê sixte, Van rejîm û sîstemê beşeriyê laîk, demokrat, komunîst, sosyalîst divê ku hûn vana red bikin, înkar bikin, van serok û mezinê va partî, urgut û dewlet û rêxistina û nekine îlahê xwe, nekine Rebbê xwe. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê ji Allah nestênin û nedine wana. Divê ku hûn vê bêjin. Bêdî Allah Teala piştî ku Subhan ji xwe re got ku ez pak û paqij im ji her eyb û kêmayiyê. Ez jî ji wan muşrika ê ku dikine şirîk ji min re, ez jî ji wan şirîka dûr im. Ez pêxembera dişênim ku ew pêxember qewmê xwe kafira bitirsêne bagirê cehenemê û ji Allah pê ve tu îlahê dî qebûl nekin, îlahtî ji Allah tenê re bê. Piştî ku ev ya got û ku teqwaya Allah bikin, yanî îtaat û teslîmiyetê ji Allah re bikin, teqwayî tişta ku Allah Teala gotî bike, bike tiştê ku gotî neke, neke. Îdî niha wê Allah Teala behsa mexlûqê xwe bike, tiştê ku xuliqandiye, behsa azameta xwe, qudreta xwe wê bike. Yanî ê ku va tişta çê bike ancax layiqê îlehtiyê bê. Mesela dibê xeleqes-semawatî we xeleqel-însana însan xuliqandiye min nuh min nutfetin ji tilopek ji tilopek av çêkiriye. Allah Teala ev însan ji tilopekê çêkiriye, tilopeke meniyê peyra xwar dibe, qewet dibe û çi dike êdî ev însan ev kafir derdikeve fe îza huwe xesîmun mubînun. Nîqaşê, mucadelê dike, zehf mucadelê dike û mubîn eşkere. Ya û dibê ma kê me sax bikê? Em ê çawa sax bibin piştî mirinê? Got hestiyê me riziyan, goştê me riziya bo ax, ma wê çilo sax bibê? Men yuhyil izame we hiye remîm. Van hestiyê rizî ma wê kî sax bikê? Êdî Allah Teala dibê qul yuhyiha lezî enşeha ewwela merra. Ji wan re bêje, ê ku cara ewil kê ew hestî çêkiriye, di malzaroka dayikê de ji tilopek av, wê careke dî piştî ku rizî wê dîsa bixulqêne. Yaw me wî çêkiriye ji tilopek av, Wê dirê nafikiriya wellahê got malzaroka dayikê de wî ji tilopek av çêkiriya bi îskelet çêkiriye çi rojî av çi rojî peyra av û xwîn peyra dibê qete goşt çi rojî wilo dimênê piştre ew goşt dibê îskelet dibê hestî peyra Allah Teala goşt li wî hestî dike vê dirê nafikirê nabê ew ê got ez halo çêkirima karê cara piştî mirinê jî me sax bike vê dirê nafikirê. Me re mucadele û nîqaşê dikê. Kafir ev in. Êna xwe kê însan ji tilopek av xuliqandibe heqa ku em wî bikine îlahê xwe. Ew kî ye? Allah e. Wel en'ama xeleqeha lekum. Û Allah Teala dewar ji we re weke devaha çêleka pez xuliqandiye ji we re ji hemû însanan re. Fîha di van heywana de dîf'un cilê ku mo xwe pê germ bike, mesela ji hiriya wan, ji keja wan em cila çêdikin, xwe pê germ dikin, ji sermayê diparêzin. Wa menafi'u û tê de gelek menfîet hene. Şîrê wa ye. Kahruk û berxkê wan e, holwa siwar dibe. We mîna takulun, hûn ji wana dixwin. Welekum ji we re heye fîya tê de cemalun, ji we re di van heywana de, di van dewana de xeml û xweşikatî heye. Hîne turîhûne, wextê ku êvarî hûn berê wa dine hewşê, hûn berê wa dine malê. Ciyê mexelgeha wa û hîne tesrehûna wextê ku hûn wî keriyê pez wê garana dewarê xwe devê xwe hûn serê sibê ji mal derdixin hûn berê wa dine çolê û çêriyê wê çêriya ku Allah Teala şîn kiriya me de xeml û xweşikatîkek heye. Yanî însanê ku kirîk pezê wî hebê mesela va koçera wextê ku wî keriyê pez Tajon serê sibehê nav wa deşt û zozana da wî geyayî di wê şînaniyê da keyfeka erê taba wê heya lê xweşa. Êvarê wextê ku keriyê pez tênin xweşa. Erê Allah Teala xêra koçera qebûl bike wê tabê dibînin. Koçerê welatên ma Tevlî wê qa zehmetiyê li mêja xwe dikin, rojiya xwe digirin. Pak û paqij in, misliman in, hewake oksîjeneke paqij distênin. Got ne ji wa koçera bên û wê te'bê nebînin, wê çiqa penîr û mast û goşt û hirî bê biha bê. Wê te'bê dibînin, rebena bi hûr û gurava li wa zozanan a. Te'ba got bînin zehf e. Allah Teala xêra we qebûl bike. Gava zekata xwe bidin û bi helalî bişixulin. Pezê xwe wextê ku birine zozana û ji zozana anîn di nav ziyanê xelkê de, di nav erdê xelkê û rezê xelkê û werzê xelkê de ku neçêrênin, zirarê nedine wa û bi helalî wî pezî xwedî bikin, xêreke zehf mezin ji wa koçera re heye. Hemû pêxembera şivantî kiriye. Berdewam bikin. Ve tehmilu esqalekum û barê we dihilgirin îla beledin bi wela bal welatekî wilo ve lem tekûnû balighîhî we nikarîbû wî barê xwe bigihîne wî welatî ku ne li ser pişta va deveha bana, ne li ser pişta va hespa bana, îlla bi şeqqil enfusî, îlla bi zehmetî, bi te'b we karîbû wî barî bibin. Ê Allah Teala ew deve, ew hesp, ew mehîn, ew qantir ji we re xuliqandiye hûn barê xwe pê va barê giran hûn digihênin dera ku hûn dixwazin. Înna Rabbekum muheqeq Rabbê we La Reûfur Rehîm î bi şefqet û merhemete ji we re. Ev qa ni'met ji we re çêkirina. Ku Allah Teala ji me re van heywana çênekiribana ma me zanîbû, ma me bîr dibir? Na. Wel xeyla û hesp, wel bîgala, qantir, wel hemîra û ker. Ev çêkirina lîterkebûha deqene hûn ji xwe re li wa siwar bibin. We zîneten û ji we re bibe xeml û xweşikatî. Goştê hespa jî tê xwarin ha. Erê nav welatê me de nebû adet lê goştê hespa helal e tê xwarin. We ye xuluqo û dixuliqênê ma la te'lemûn tiştê ku hûn nizanî jî wê xuliqênê dixuliqênê. Dibêje heta hingî însana deveh zanîbûn, qantir zanîbûn, ker zanîbûn, hesp zanîbûn dibê hûn vana siwar dibin, hûn barê xwe pê digirênin, neqil dikin. Dibê hê tiştê ku hûn nizanin wê xuliqênê. Ê hingî ev ereba, ev qemyon, ev texsî, ev otopês, ez ji te re bêjim ev treyn, gemî, teyara hingî nebûn. Allah Teala mezin digot tiştê ku hûn nizanî jî dixuliqênî. Her tim nû, tiştine nû çêdikê. Heta qiyametê tiştine ku em nizanin wê Allah Teala çêkê. Niha însanê niha texsiya, qemyona, tirra, gemiya, treyna, teyara zanin. Tiştine ku em niha nizanin sed sal şûnda, 50 sal şûnda ku wê derkevê. Wê îlla heta qiyametê wê Allah Teala tiştine nû wê bi ser însana ve bidê nîşandan û însana bi ser de bidê û yê bi wa bidê çêkirin. Her tişt qedeme qedeme, hêdî hêdî. Ma wadê ku texsî nû çêbûyî, texsiya 100 sal berê, ev ereba 100 sal berê û niha ma weke hebin? Na. De bila fabrîqa va texsiya a 100 sal berê, texsiya ku îsal derxistî bila 100 sal berê, bila 50 sal berê çêkiribane, çima çênekir? Hêdî hêdî yanî. Her tiştek tişt nin delîl tişt nadibekin. Wî sinetî sinetekî dî insan fêm dike. Wî sinetî çê dike sinetekî dî îdî jê fêm dibe. Hêdî hêdî yanî. Mesela ev zeka û sînaî divê yapay zeka. Heta niha çima nebû? 10 sal berê bila hebana. 5 sal berê niha bila hebana. 10 sal berê bila hebana. Mêze niha pêş veket. Hişê çekûyî. Ve alallahi qesdus sebîlî. Rêya rast li ser Allah Teala ye. Yanî beyankirin û diyarkirina riya rast li ser Allah. Allah Teala wê ji me re rê nîşanî me bike. Riya rast kîjan e ew ê ji me re bêje. Bila ti serok û mezinekî din ki însanekî weke me bila nerabê rê şanî me neke. Nebê rê ev e û rê ev e. Rê rêya Allah Teala ye. Allah Teala wê rê bêje. Îdî wê çilo ji me re bêje? Wê Cebraîl şênê jêkî re bike pêxemberê xwe û wê wî pêxemberî ê bêjwa re bêje. Ew pêxember îdî ji me re bêje. Wa mînha hinek ji wan re ya caîrûn ji rêya rast derketîne. Welew şaa lehedakum ecmeîn. Eger Allah Teala bixwestana karîbû we hemû hîdayet bike. Erê. İnsan bixwaze wê Allah Teala wî hîdayet ke. Nexwaze hîdayet nake. Huve lezî ew Allahê ku enzele mines semai maen. Ew Allahê ku ji asîmana av şiyandiya. Lekum ji bo we. Biz av ava ku em dibixwin Allah Teala ji me re ji asîmana şiyandiya. Minhu şerabun ji wê avê hinek jê ji bo vexwarina wê hûn dibixwin. Wa minhu şecerun û hinek jê jî dar pê şîn dibin geya û dexil fîhî tusîmûna hûn heywanê xwe pê av didin. Heywanê xwe hûn pê çêrênin. Yunbîtu şîn dike lekum ji we re bî bi vê avê ez zer'a çandiniyê zîraat we zeytûne û zeytûna şîn dike we nexîle û xurma wel e'nab û tirhî tirh tirî ji we re şîn dike we min kul semeratî û ji her texlîtê fêkiya. Mesela bi vê baranê ya ku ev baran newê, ev av newê, ev dexil, ev geya, ev şînayî, ev taam, ev fêkî wê çilo şîn din. İnne fî zalîka hat vêya de li ayeten ayet ders û îbret hene lê qewmî yetefekkerûn qewmekî ku ji xwe re bifikirê ders û îbret tê de hene. Ê ku ji xwe re tê de bifikirê wê îmanê pê bênê ders û îbreta jê bisênê îmanê bênê. Mena vana tev sinetê Allah Teala ne, nîmetê wî ne. Ê wekî ku wî ev tişt ji we re çêkirina ê dena xwe îmanê pê bênin. Wî tenê ji xwe re îlah qebûl bikin, şirîka jê re çê nekin. Van partiyê siyasî nekine şirîkê Allah Teala. Egemenlik, rêveberiyê hakimiyetê nekine destê wan de. Bila ji xeyrî Allah pê ve kesî tî qanûna ser serê we çê neke. Qanûna Allah Teala hatiye ji me re. Qur'ana pîroz, qanûn, sunet, Qur'an û sunet ji me re hatiye. Ne hewceyê ku hinek kes rabin parlamento di meclisê de ji me re qanûna çêkin. Yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Û dîsa wesexxere lekumul leyle wen nehara Allah Teala ji we re şev û bi ro musexxer kiriye. Kiriye ber xizmeta we de. Ha niha şev a bi ro çêdibe. Bi şev hoy sirehet bike, bi ro îş û karê xwe bike. We şemse wel qemera roj û hîv çêkiriye, musexxer kiriye, kiriye ber xizmeta we de. We nucûma û stêrk musexxerat in hemû jî hatine xizmetkarkirin ji we re, xizmeta we dikin. Bi emrihî, bi emr û fermana Allah Teala musexxerin ji we re. Ev roj nikare bê ez xizmetê nakim. Ev hîv nikare, evan stêrka nikare bê ez xizmetê nakim. Ji roja ku Allah Teala wa xuliqandiye û heta qiyametê wê wezîfa xwe bikin. Wezîfa xwe dikin. Dar û ber wezîfa xwe dikin. Heywan wezîfa xwe dikin. Allah Teala ev mirîşk çêkiriye gotiye tê ji insana re hêka çêkê. Ev bizin, pez çêkiriye gotiye tê ji insana re tê şîr çêkê. Ev dara ha dara sêvê çêkiriye gotiye tê ji insana re sêvê çêkê. Ev lema bacana a şebeşa a petîxa a tiroziya bê Allah Teala çi ji bo çi çêkiriya wezîfa xwe dikin. Ê însan jî ji bo wezîfekê çêkiriya gotiye îbadet û taat û teslîmiyetê ji qanûn û nîzama min tenê re bike. Ê însan nankoriyê dike wezîfa xwe nake diçê însanekî weke xwe dike Rebbê xwe dike îlahê xwe heqê hakimiyetê û rêveberiyê dike destê wan neda. Ha inne fî zalike di vana de li ayatin gelek ders û îbret hene lê qewmî ye'qîlûn ji qewmekî go aqilê xwe bişuxulênê. Allah Teala aqil daye hemû kesî lê hemû kes aqilê xwe naşuxulênê. Şuxulandina aqil ew e ku tu Rebbê xwe nas bikê tu jê re teslîm bibê. Ku tu wî Rebbê xwe nas nekê tu jê re teslîm nebê ji qanûn û nîzama wî re tu teslîm nebê La ilahe illallah Muhammedun Resulullah tu nênê. Tî bêaqil î, tî cahil î. Bila te çiqas sineet û cîhazat û filan û bêvan jî çêkiribin ew pûç e. Û wema zera'a lekum û Allah Teala dîsa ji we re musexer kiriye ew tiştê ku ji bo we xuliqandiye fil ardî di erdê de ji heywanata, ji geya û çandiniyê û şînayiyê muxtelîfen elwanuhu Rengê hemûa texlît texlît jev cuda ye. Hinek hene sohr in, hinek hene zer in, hinek hene kesk in û xeyre. Texlît texlît in. Û hemû jî ji yek avê ha. Bi yek avê. Ev qa taam û fêkî ji bi vê avê çê dibin. Û rengê wa û tehma wa û bêhna wa ne weke hev a. Av Rengê wê nîne. Tehma wê tune. Tu dimêzênê ji vê avê û di nav wê heriyê de texlît texlît tehm hinek şîrîn hinek tirş in hinek miz in hinek tûj in hinek tehl in hinek bi yağ in hinek bê yağ in hinek bi av in hinek zip û ziwan in. Maşallah. Di wê germa havînî de di nav axa zip û ziwa de Di nav axa zup û ziwa de şebeş, petîx Allah Teala çêdike tibê meterek, galonek av tê de ye. Lê di nava avê de îdî birinc çêdike birinc hişk û hole ye. Birinc her tim di nav avê de ye. Ji nav avê şîn didê, birincî hişk û hola ye û şebeş li havînî li bejayiyê çêdibê, bê av jî û nava wî tije av a. Mezin çiqa Rebê alemê, çiqa Rebekî mezin a. Ew rengê wî şebeşî, ew sohratî, ew şîranî, ew ji nava wê heriyê kî derdixê, kî pê vedikê. Wa dendika di nava wê sohrayê dî dî wa dendikê reş. Allahu Ekber. Demê zin Allah Teala çiqa taam û fêkî ji me re çêkirine qasî bedena ma. Îhtiyacê bedenê. Lê niha însana çi kiriye vak kafira bi genetîka wa bi tuxmê wa lîstine hormon û îlac û filan bêvan dikirin. Bo êdî feyde tê de nîne û zerar tê de heye. Allah Teala dibêje dibê van Yehûdiyan neslê yanî zîraet yanî çandiniyê û neslê xira dikin. Zîraet wê pê lîzin hormonê wa, genetîkê wa, filanê wa wê pê bilîzin û însan jî wê wa bixwe û êdî wê zirarê. Ev qa nexweşî ha ji va Fêkî û mêkiyê û bacan û tiroziyê ku bi hormonê wa lihîstine û genetîka wa gêdo mêdowa wa lihîstine xira kirine. Ha inne fî zalike di vana de le ayeten der ayet û nîşan hene lî qewmin yezekkerûn ji qewmekî ku ji xwe re ders û îbret bistênin. Qewmekî ku ji xwe re ders û îbret bistênê tê de ayet hene. Û dîsa we huwe lezî ew Allahê ku sexxerel behra behr kiriye ber xizmeta we de. Wen lê siwar dibin, gemiya tê de diherikênin. Masiyê wê. Hûn ji xwe re dixwin. Lîte'kulû minhu, hûn ji wa behra bixwin. Lehmen tariyyen, hûn goştekî xweş, teze hûn jê dixwin, yanî goştê masiya. We testexrîcû, hûn derdixin minhu ji vê behrê hilyeten, ji xwe re xeml û xweşikatiya hûn derdixin. Telbesûneha, hûn li xwe dikin, hûn bi xwe ve dikin. Ew kevirkê behrê lolo û mercan hene. Di zikê masiya de wilo kevirkine wilo bereqonkîne xweşkok in. Zehf bi qîmet in. Wa terel fulka tu gemiya dibînê, tu dibînê ku gemî mawaxîre fîhî avê diqelişênê û diçê. Welî tebtexû mîn fezlihî û hûn ji fezîleta Allah Teala, camêriya Allah Teala, rizqê Allah Teala hûn ji xwe re pê telebe dikin, hûn pê ticaretê dikin. Ve leallekum teşkurûn de ku hûn şikrê Allah Teala bikin. Allah Teala ev kirine ber xizmeta we de ê de naxwe şikrê wî bikin. Ê şikrê Allah Teala çi ye? Ku hûn qanûn û nîzama wî qebûl bikin, şerîeta wî, anayasa wî hûn qebûl bikin, qanûnê beşerî hûn red bikin, înkar bikin, îlahê sixte û Rebbê sixte û batil hûn wan red bikin, hûn ji wan re bê la, la îlah em ti îlaha qebûl nakin, îllallah, Allah tenê ji xwe re îlah qebûl dikin. Ha şikir ev e. Belê. Allah Teala me bigerênê ji wan ebdê xwe ê şikirdar. Amîn. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.